Visiting the European Parliament, the head of the Iraqi Kurds National Security Council, Masroor Barzani, warned of the growing... مالپەرەکە ڕاگەاندنا کوردی ئەو ڤیدیۆیە بەڵاو دکە کە بوویە سەدەم حکوومەتە بەشار الأسد مسرور بارزانی خستیە لیستەیە تەرورا خۆدا. حکوومەتە رێژیما سووریێ مسرور بارزانی راوێژکاری ئەنجومەنە ئەسایشە هەرێما کوردستانê dike nav lîsteya terorê ya xwe de û malpera Xwarok ew vîdyoya belav dike ku bûye sedema derxistina vê biryara hikûmeta Esed. The gentleman that is going to go to Syria and meet with Mr. Bashar Assad, I think one question would be enough to ask them why the Kurds still are not citizens of Syria. بری چند مهان مسرور بارزانی راوشکار انجمن اسایشە هەرێما کوردستانی هات بربژێرکردن ji bo serokatiyê kabîneya nû ya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Mesrûr Barzanî rolek mezin di guhertinên hevkêşeyên navçeyê de dilîze û li ser asta herêmî jî rola wî li ber çav e. Lama niha ve hewlên durustkirina astangiyan ji bo wî tê kirin. Li gorî wê girte vîdyoyê dema ku Mesrûr Barzanî bi fermî seredana Perlemana Ewropî kir, yek jê rojnamevanê Ewropa pirsyar ji Mesrûr Barzanî kir. Te çi ji bo Beşar el-Esed heye? Ez dê heftiya bê de biçim cem wî û ez ê bigihînim wî. Di bersivê de Mesrûr Barzanî dibêje. Vê pirsyarê ji Beşar el-Esed bike. Boçê Kurdên Sûriyê bênasname ne? Ev pirsyara Mesrûr Barzanî mîna piştevaniyekê ji bo Kurdên Sûriyê hat hejmartin. Ji bo ku heta niha hikûmeta Sûriyê amade nîne nasnameyî ji bo Kurdên Sûriyê durist bike. û dibînin Kurd li Kurdistana Sûriyê penaberin. Vê biryara rejîma Esed torên civakiyên çalakvanên Kurd û Ereb aktiv kirine û rexneyên cor bi cor rastî hikûmeta rejîma Sûriyê hatine kirin.